Dema ku navê milet û welat were gotin, dibe ku yek xewn û yekrêzî û her wiha yekbûn hebe. Lê ya ku diyar e di nav Kurdên Rojavayê Kurdistanê de cudabûn di navbera îdeolojiyatan de. Ya ku bûyî sedem di demê dawî de ji nirxandina miletê Kurd ji zimanê Kurdî re û bi sedema vê yekê xwepêşandanek hat lidarxistin li bajarê Dêrikê ji aliya Encûmena Xwecehî li bajarê Dêrikê ya Encûmena Niştîmanê Kurd ê Sûriyeyê. Di roja duşemê de nehê meha yazdehan de û di xwepêşandanê de gelek alozî û lêdan di navbera her du aliyan de çêbûn. Mihemed Elî Serokê Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştîmanê Kurdê Sûriyeyê dibêje ku tenê me dixwest ku em namekî bigihênin. Em derketine ji bo em dengê xwe bigihînin wa. Ev biryarê yek alî hate derketin ji bo zaroka ji bo medrese ev sekna me ji ber wê. Me xwest em vê namê bigihîn wan û ji wa tê xwestin wê biryara xwe vegerin. Ev daxwaza me wek sekna me ev. Lê mixabin hatin em dorpêç kirin ji hemî aliya ve. Çend me xwe da alîgî ji vê kolanê, ji vê şarayê, ji vê cadê hatin li pêşiya me we kirin. Me nama xwe giyand. Em ne dijî zimanê xwe ne. Hezarê salan e ev ziman em lê xweyî ne û em ê lê xweyî derkevin û zimanê me ye. Ne ev e mebesta me. Mebesta me pêşeroja zarokên me ye. Pêşeroja va zaroka tên wendakirin ji ber menahicên edlece, muedlec ji aliyê partîgî ve em dibînin karekî xirab e û xizmetê ji miletê me re nake. Fuad Ibrahîm, endamê Encûmena Niştîmanê Kurd li bajarê Dêrikê, dibêje ku hêviya me ew bû ku xwepêşandan bi rengek aştiyane derbas be. Mixabin eva hevala nehiştin ku ev roj rengek aramî derbas bibe û em karibin helwesta xwe bêne ziman. Bi hemû hebûna xwe êrîşî xwepêşandana kirin. Bi rastî me dixwest bi rengek aştiyane derbas bibe. Ji ber wê yekê em vekişehan ji hemû celda û qada û me got layengirê xwe berê xwe bidin malê xwe. Li gor welatiyekî dibêje dibe ku her yek azad bê bi ramanên xwe. Em zanistiyên di bin siha fikrê îdeolojî de em qebîl nakin. Yê me em didê vê tewecuha îdeolojî ku di rêya ilm re tê dikeve di mejiyê zarokê me de. Yê me em bi wê re ne ku em zarokê xwe rakin hur û azad bifikirin Û ji netîca tefkîra xwe bielmin tişta. Ger em hevdu qebîl bikin tu wek xwe bifikirî û ez wek xwe bifikirim. Tevlî ku hêvî û xewn yek e û ew jî welateke kurdî demokratî. Lê dema ku kesê kurd di rûyê kesê kurd de bisekine, gelo kesên perpirs li ser vê yekê kî ne?